Ji bo zanîna dawîn zanyarî derbarê rewşa Efrînê ya meydanî niha di rêya Skype ve rojnamevan Comerd Hemdûş li gela min e. Kak Comerd dembaş, dawîn zanyarî li ser rewşa Efrînê çi heye û dikarê çi zanyariya bidê me? Dema serçava em destpêkê ji aliyê başûr û rojavayê Efrînê dest pê bikim ji eniya Cindirêsê. Ji sibeha zû ve topbaran berdewam e. Heta niha gundên weke gundê Aşka Xerbî, navenda sentira navçeya Cindirêsê û hatiye armanckirin û gundê Bafelûrê ew jî bi du topa hatiye armanckirin. Şer û perçûn jî li derdora gundê Hemamê berdewam e di navbera hêzên YPG û grûpên Îslamî û artêşa Tirkiyê wê derê berdewam dike heta niha. Her wiha li aliyê navçeya Şiyê jî weke tê gotin şerekî giran niha rû dide, ew yê herî giran e wek dibêjin ji destpêka êrîşa Tirkiyê bo ser Efrînê. Li aliyê navçeya Rajo jî her wiha çend gund jî hatine topbarankirin wek wek gundê Celê, gundê Mosaka, gundê Hopka ew hatine topbarankirin di encamê de Hinek top li malên sivîlan ketine. Li navçeya Bilbilê jî her wiha topxaneya Tirkiyê gundê Kotana armanc kiribû. Di encamê de malê welatiyekî sivîl hatibû armanckirin. Her wiha li navçeya Mabate jî ku beriya niha roja pêncê mehê sê endamên Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye hatibûn girtin ji aliyê hêzên dijî terorê a bi serê YPG'ê ve. Îro saet sê piştî nîvro her sê hatin berdan. Du du ji gundê Hesê yê bi ser navçeya Mabata ne, navê wan Mihemed Henîf Mistefa û ya dî jî Hikmet Kinco, ew her du ji gundê Hesê ne û Arif Mihemed Elî, ew jî ji Mabata bi xwe ye. Ev her sê îro piştî nîvro hatin berdan. Li aliyê navçeya Şera jî îro bi giştî rewş ji doh aramtir bû. Topek li di navbera gundê her du gundên Çema û Şera ketin lê tu ziyan jê çênebûne. Baş e kak Comerd, dawîn zanyarî derbarê rewşa sivîlan çi heye, derbider berevkî dê vediçin di dema niha de? Belê, ev çend roj in ji ber topbaran li aliyê navçeya Şera zêdetir bû, ji ber vê jî pêla derbideriyê bi taybetî ji aliyê navçeya Şera çêbûye, bi taybetî gundên derdorê yên nêzîkî ku nêzîkî eniyên şer bûne niha li wê derê derdorê wan şer tê kirin. Xelk bêtir ber ve bajar çûye, wek ku di rapora xwe de jî gotiye û me duh da nîşan, bêtirî 100,000 kes ji xelkê gundên sînorî yên Efrînê berê xwe dane sentera bajêr. Lê heta niha jî mixabin jî ti alîkarî li wan nehatine belavkirin. Tenê yên hatine belavkirin xelkê Efrînê bi xwe bû. Hinek bazirgan hebûn, hinek êdî xelkê dî hebû. Xelkê camêr derketibûn, alîkariya xelkê kiribûn, belav kiribûn lê heta niha ti alîkarî ji derve negihane Efrînê û alîkarî wan nehatine belavkirin. Baş e, eger alîkarî nehatine pêşkêşkirin heta weke îro, kak Comerd çawa pêwîstiyên jiyana rojane bi dest dixin? Belê, beriya niha jî me gotibû teqrîben her malekê de sê malbat, çar malbatê de kom bûne. Tevî vê jî tevî vê rewşa şer ku niha Efrîn tê re derbas dibe lê heta niha tiştek ji Efrînê kêm nebûye. Tiştên kirisên xwarinê her tişt li Efrînê peyda dibin tenê hinekî bihabûn bihabûn çêbûye. Bi taybetî di warê xwarinê de yê yê keskayiyê di wê derê de çêbûye. Pirsgirêka wan Efrîn tijî bûye li wê derê gelek malbat hatine ser hevdu de kom bûne li wê derê. Kes nizane rewşa wan wê çawa be. Gelek kes hene xwedî pez bûn pezê xwe li gundan hiştin ji ber ji ber topbaranê berê xwe dane aliyê bajêr. Grûpên îslamî derbasî gunda bûn. Hinek hinek pezê xelkê dizîne, mirîşkê xelkê dizîne, çêlên xelkê dizîne, tiştê zêtê xelkê dizîne. Ev jî bi rastî bûye mişkilek. Yanî artêşa Tirkiyê bi hiceta şerê PKK'ê bike yan jî şerê terorê bike, ev grûpên îslamî derbasî dike. Wext dikevin gundan, gundên sivîl tê re hene, yê sivîl in, sivîl ji wê derê têne derxistin. Taybetî beriya wek bêjin wek nimûne li gundê Şingêlê ev gund vala bûye, di bin destê artêşa Tirkiyê grûpên îslamî de ye. Du kesên sivîl di wir de hebûn, grûpên îslamî ew her du girtibûn, piştî rojek yan du roja bûn ew berdabû. Yek ji wan berê xwe dabû Efrînê, yê dî jî nexweş bû. Berê xwe da gundên sînorî yên Efrînê bi aliyê Bakurê Kurdistanê. Gelek spas ji bo rojnamevan Comerd Hemdûş ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas.